Li Manhattan'a New York'ê beşeke qada emlakê bi navê Hudson Yardê hate vekirin. Di vê qadê de bi giştî wê 16 avahî cih bigirin û ji niha ve 8 avahiyên ku ji garaja trênê, qada hêşînahiyê, otel, avahiyên ofîsî, navenda danûstandinê û avahiyên çandê pêk tên hatin vekirin. Di qadê de avahiya ku herî zêde bal dikişîne ser xwe, avahiya bi navê Weselê ku ew avahî 16 qatiye û 154 nerdevan têda bi hev ve hatine girêdan. Di avahiya ku ji hêla Thomas Heatherwick ve hatiye dîzaynkirin de xelk dikare bi avayekî belaş li dîmenê New Yorkê binêhere. Nerdevanên avahiya bi navê Weselê ku bi 105 milyon dolaran hatiye çêkirin, ji 2500 pêlekanan pêktî û heştê nerdevanên derketin û daketinê têda hene. Rojana hezaran kes tên serdana Hudson Yardê. Robert Seddon ku yek ji wan kesan e, got ku ew gelek ji Hudson Yardê hez dike. I've lived here all my life. Hemû jiyana min di vê navçeyê de derbas bû. Lêbelê li vir dîtina tiştekî nû ez kelecanê kirim. Avahiyên vê taxê gelek xweşikin û ji hêla mîmarî ve gelek ji hev cihê ne. Li vê qadê min gelek dikan û restoran dîtin ku ji hev gelek cihê ne û hin ji wan erzan e, hin jî buha ne. Dîmenê vê derê jî gelek xweş e. Gelek dixwazim li vir bijîm. Alice Torres jî derhexê avahiyan de wiha got. First time I came was actually on open. Dema ku ev avahiya nû hat vekirin, min xwez bi tevî malbata xwe derkevim ser avahiya vesel. Lê ji ber ku gelek qerebalix bû, me nikarî em serkevin. Lê dîsa me karî bû di yek ji restoranên avahiyê ku nû hatibû vekirin, xwarinê bixwîn. Bi dîtina min avahiyên xweşik derketine holê. Van avahiyan dîmenekî wesa pêk aniye ku mirov dikarin tê de werin bahev û lê temaşa bikin. Mêmariya avahiyan xwezayî ye. Ez gelek dilxweşim, dema ku ez lê dinêrim gelek kêfxweş dibim. Mirov dema ku dimeşe jî gelek aliyên wê rengên cihê yên şewq û tayîsîna ronahiyan dibîne. Dîw girawê jî wiha xeber da. So I feel that Ez dibînim ku ev projeyeka mezina emlaqê ye. Bi taybetî ji dema ku mirov derdikeve ser avahiya vesilê, bi rastî dîmenekî gelek xweşik tê. Hemû avahiyên projeyê dîmenekî gelek xweşik pêktînin. Em di nav dikanan da geriyan û di restorantekê de me xwarin xwar û paşê jî em ji bo ku dîmenan bibînin derketin ser vesilê. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.